Mesela wan koçber û penaberên kampa Mexmûrê jî heye di nava vê pêvajoyê de. Ev yek ji nameyeke Rêberê PKK Abdullah Ocalan tê fêmkirin ku li ser pêvajoya çekdanîn û xwefesihkirina PKK di wê çarçoveyê de nameyek ji xelkê kampa Mexmûrê re şandiye. Ew berê di dema xwe de ji Bakurê Kurdistanê koçber bûne, reviyane, gundên wan hatibûn şewitandin, hatibûne vir Başûrê Kurdistan, piştre jî li Mexmûrê bi cî bûbûn, heta niha li Mexmûrê ne. Abdullah Ocalan gotiye ew difikire ku penaberên Mexmûrê yên li Ewropa jî û deverên din jî temamê Kurdên ku ji ber sedemên siyasî derketine bi hev re vegerin û erdnîgariya ku lê bi cî bibin jî ew ê bi xwe hilbijêrin. Her wiha dide zanîn ku li gorî hesabên wan nîvê wan penaberan dixwazin vegerin. Divê ew li ser vegera kolektîf ango bi hev re bifikirin. Li gorî ajansa ANF ku nêzîkî PKK'ê ye, Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan nameyek ji bo kampa Mexmûrê şandiye. Name ji aliyê Saziya Malbatên Şehîdan ve ji xelkê kampê re hatiye xwendin. Di nameyê de Ocalan behsa vegera niştecihên kampa Mexmûrê kiriye, gotiye di nava vê pêvajoyê de ew ê karibin vegerin ser axa xwe lê divê nêzîkatiyên ferdî û malbatî dernekevin pêş, ew ê meselê bi awayekî kolektîf çareser bikin.